Şehîd jînin jiyanin vêmirinin. Em komploya navnetewî li ser rêbertiya xwe em şehmezar dikin. Dewleta dewletê navnetewî hemiya destek da hevdû. Serokê me girtin teslîmî dewleta Tirk kirin ema heta weke roja îro jî dewle serokê me li ber xwe dide û heta weke vê saetê jî gelek insana xwe ji bo serokê me xwe şewitandin. Û em jî weke miletê Kurd û em jî weke Wargeha Şehîd Rûstem Cûdî heta ku em serokekî azad em di nav xwe de nebînin ev çalakiyê me yê berdewam bin û bi her şêweyî bi her awayî û heta ku em pirsgirêka Kurd jî çareser nebe ev berxwedaniyê yê bimeşê û em dibêjin bêyî serok jiyan nabe bijî Rêber Apo bijî Rêber Apo û bimre îxanet. Bijî Serok Apo!